ev gotin ji bo guhên Kurdan ne hêsanin zû bêne têgihiştin. Herçend car caran dixe kurmancî jî, lê Zazakî zaravî wî yê dayîkî ye. Salên dirêj e li Almanya û Kurdistanê, Seyidxan çîrok û bi serhatên herêma Bingûlê û derdorê wê qeyd û tomar dike. Bi dehan pertûkên belgeyî bi Kurdiya xwe çap kirine û çendên din jî ji rojhilatnasan wergerandine. Ya armacını xebattan naya ki ma çand, kültür o ziwanî şarê xwe yani bide vila kerden ma bide yani ciyayen no kültür no ziwan ne miro wenda nebo no rdramanê karankeni yani ne me be berev top kerdenê ve are kerdenê sanekan dest kerd. Bi serhatên baş û xirab û dastanên mêrxasên Kurdan û şoreşên êl û eşîrên Kurdan li Bakur û hin babetên evîndarî nav û nîşanên van pirtûkan in. Mehmed Akbaş dibêje rewşa kilam û stranên Zazakî jiya nivîs û axiftinê neçêtir e. Ew yani rêya me ne normal e wek hunermend cîhanê bîne. Em gerek her tişt xwe bi xwe çî bikim li milê me de barê me. Milletê me yani rewşa milletê me ne normal e. Her tim şoreş hene, mirin hene, zordarî hene em zanin hemû. Nivîskarên Zazakî axif gelek caran zehmetiyê di gihandina peyamên xwe de dibînin. Vêceyan bi zaravê kurmancî yan jî bi Tirkî belav dikin û carna bi Almanî weke Seyidxan jî. Hera rewşek zimanê Kurdî tê de we ji bo wê jî du qatî girîngtir dibe. Ya sêyem digel zimanên serketî em bêjin zimanê Tirkî ve welateke em lê dijîn zimanê Almanî ve û zimanê xwe zanebûn xwe serê xwe bûna kesayetiyak yani rastî Kurd vira bi kesayetî mezin bûn. Ay dilberê dem Gulistan. Zazakî yek ji zaravên herî kêmeyên ku di nava Kurda de û metirsî li ser nemanê jî heye ji ber ku gelek di nava zimanên din de esmîle dibe. Seyidxan dixwaze bi van berheman du erkên serekî cî bi cî bike. Yek parastina çîrokên welat û herêma xwe û zaravê xwe û ya duwa nasandina wan bi hemû Kurdan. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Duisburg, Almanya.